Ew wextê ku di merasîmê defnê van şuhedayê ku mezrahe bajarê Hesekê de bi rastî cihê daxê ye ku terefek ji etrafê Kurdî nehiştîn ku ev milet û ev şuheda pê bi elema Kurdî pê ala Kurdistanê bê pêçan bi hatin bi rengkî bi rengê paçkî sor ew paçik hem her li her derî nîşaneta nîşana xwînê ye bes feqet ne ku tiştkî şirmozê wek bêje miletê Kurd tê de nîne xwezî ku ev milet bi ala Kurdistanê ba hatiba ev şuheda bi ala Kurdistanê hatiba pêçan û hatiban veşartin lê dîsa ez bêjim cihê daxê ye wextê ku nehiştin bi ala Kurdistanê bê bê pêçan û bê veşartin û lê wekî dî jî bi tu aliya de ne ku îtîrafê ne li vê alê ku ne li vê tişkî Kurdîtiyê li cem min bi re'ya min e tişkî Kurdî li cem we tune. Navê Xwedê û Dilovan. Em bejna xwe li ber şahîdê Hesekê tewînin. Em serxsaxiyê ji malbatê şehîda dikin û em hêviya me bi nexweşê me înşela Xwedê Teala we şakê. Em vê tişta li Hesekê bî em şermezar dikin. Ji ber şehîd şehîdê Îda Newroz in. Me dît bi rengekî hate xwekirin, ew rengê ne me pê fikir nedikir paşkekî sor werê kirin. Ji ber ku Îda Newroz bî gelek ala Kurdistanê bihate xemlandin û me me îro me bidîta ser şaşê xwe dijminê me çi kir me çawa çêkir. Ya dîtir Ya dîtir em vê tiştê şermezar dikin dijwarî û em diwêjin miletê me gelek ne bi vî rengî bê û em biratiya hevdo dixwazin. Ew kesê gi baweriya xwe neyne û Kurdistan çê bibe, em Kurdistan navên, em welatekî demokratî divên, fed baweriya min de ne mimkun e baweriya xwe bi ala kurdî jî bîne. Ala ku bi hezarê şehîdan di bin siya wê de şehîd ketin û bi xwîna xwe A ev av danê fe çi bi çi rengî wê baweriya xwe pê bîne. Şehî ala me ala me alek pir pîroz e hemî kesî bi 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 rengê alê ê axiftiyê ê stirayê ê gogok dibêje bi sedan sal di ber wê de xizmet kiriye. Wê ra min vî rengî biguherin ez şermezar dikim ku nû rengê ala ala kurdî li ser serê şehîda nebû li ser li ser tabûta wan nebû ew ala sor. Alekê ji ji ne ji Kurdistanê û ne edatê Kurdistanê hatine, ji welatekî din hatine. Di baweriya min de ew al wexta nebû ewaya nerînin ew al bi awamirê kesna ku bi wan ve girêdayî ew alaya dananîn. Em sersaxiyê ji wa malbatê şehîda re dixwazin yê ku şehîd ketine û em dilovaniyê jî ji wa şehîda re dixwazin ku hezar rehmet li gorê wa bibe. Û em saxbûnê jî kê ji va birîndarê xwe re dixwazin, ew jî ku wî birîndar em dixwazin ew jî sersaxiyê wek dibêjin rehetbûnê ji wa re jî dixwazin ku ji birînê xwe sax bibin em na. Mesela in wela li wê derê û ew elema ku ew şehîd pê hatine pêçan bi wî rengê paçikê sor, Bi rastî cihê şermezariyê ye ew ye. Yanî ji ber ew xortê ku şehîd ketin di ber wê elemê de şehîd ketine bi hildana wê elemê. Berî ku şehîd kevin ew elem di destê wa de bû yanî. Û ew elema ku rengê 21 tîrêjê di nava wê elemê de ne û ew elema ku Ew 21 tîrêjê Newrozê bûn yanî 21 rojê Newrozê bûn. Derketina wan ji bo Newrozê bû mixabin hatine şehîdkirin û mixabin ku bi wê elemê nehatine pêçan û derneketin. Ev cihê şermezariyê ye, em vê tiştî şermezar dikin bi rastî. Destpêkê de em sersaxiyê ji malbata şehîda re dixwazin û gotinek pêşî destpêkê de ez ê bêjim gotineke Seydayê Tîrêj hebû got qir nabe ti carek Kurd. Ne bi kuştin û ne bi telan. Lê îro tiştê me dît tiştê îro çêbûyî û tevdemê da xuya kirin înû ne weke gotina xwe ye. Yanî di mîdya de tiştekî dibêjî û di warê kar de tiştekî dî dikî. Yanî wexta şehîd bi ala kurdî newna pêçan mana tu dijî qediya kurdî ne. Em sersaxiyê ji malbatê şehîda û ji birîndarê me re dixwazin û em bejna xwe ditewînin li ber wan şehîdê pekrewan, şehîdê qehreman yê ku hatine kuştin di meczera Hesekê de û hatine kuştin bi wê ala rengîn, ji bo wê ala rengîn kesk û sor û zer ya rok di nava wê de. Îro ro kî mustefîd e? Em ekîd em dibêjin dijmin îro karê xwe dike, kuştina xwe dike, mezherê xwe dike lê em cardî vedigerin her du encûmanê me em rexnê li wan dikin we çi kiriye? Çima hûn yekîtiya Kurdan nakin? Em cardî dibêjin yekîtiya Kurdan ji heta ku yekîtiya Kurdan nebe Tim mezere çêbin li Hesekê kuştin û û birîn û Rojava wê tim berdewam bê kuştin û ez dixwazim helbestekî jî bêjim. Ey gor diyarî te ye canek pîroz ji mezda axa xwe bi wî canî zû bi gulavê li hev da. Gelo ev deng e yan jî rist e yan jî destana nekîne ye ber bi jor bilind dibe û pişta xwe didi çiya û li ber bîna Nesrînê kesere kûr dikişîne û bar dike. Navê te ma bê mirad çiqas te ban kir felek. Navê te ma bê Navê te ma bê mirad çiqas te ban kir felek lê hîn vedengiya dengê te ma ji ber ku tê de dijî miletekî winda û Nisrînek çavreş bigirî ra pêçayî bi qeyd û benda.